Dilberîn ku zarokekî du salî ye piştî rûydana agirî ji rojora wan de li kampa Qadiya serûçavên zarokî bi temamî hatine sotin. Dayik û babên zarokî jî bi hêvî û omêd in serûçavên zarokê wan bihêne çareserkirin. Miha li vê kerpanê de têdê nivistî û min nan paht berf bû baran bû sopaka gazê li li vê ketî bû. Sopa gibiya pêleya vê te hemûkê. Me hat ke wisa lê nivistî bû. Me van herîqê dibe me ve mirandiye me hatiye deraniye. Safî şewitî bû. Ev bûne heşt meh wî bûne neh mistemir re zû ser textorayîne û wî û çêyîn hoj berê pîstir e. Min e dimekê xêra xwe ba Amerîka ji me re. Em gelekî ji Xwedê memnûn heke û ji va min e dima a însanî heke karibe misaeda me bike ev zaro ji vê uqûbê derkeve. Zarokekî dî jî bi navê Reyan jî eger rûdaneke lingê xwe ji dest dat û daxwaz diket ku lingek bo re bête dirustkirin da ku wekû hemû zarokên din jiyana xwe bi rê ve bibet. Xwedê min dêrebûnê da hatin sê roja û çû ser şarê xwe da ber tankekî ji vanên mezin. Xwedê lingê wî û misadenê û tiştekî me nîne pa ev xênvî nîne mesela zarokekî dî kiçike li ber berê min û ha. Ew mişkîle çêbû yan kengî bû? Piştî sê heşt bû. Eymen zarokekî dî ye piştî ku li Çiya Şingalê mayî asê bombek pê ve dipeqêt û destê xwe jê dest didet û leşê wî jî heta niha tijî berkên bombê ne, ew jî wisa behsa çîroka xwe diket. Çiya Şingalê de wisa min hat ez mihaneket kirin min nizanî min vat heqa ha min nizanî. Çi li te hat? Hê? Çi li te hat? Ebû min de teqa. Min vî destekî min vekin û çeda yenigê min dirêxin. Ji xwe re çima medresê tiştekî ji min re bikin. Doktor Kerîm endamê Rêkxirawa Rêk bo Aştiyê wisa behsa evê pêngavê diket ku ev pêngave ji layê kesateke Brêtanî bi navê Salî Pêger di her sê zarokan Dilberîn û Reyan û Eymen bete Emrîka ji bo çareserkirina nexweşiyên wan. Sipasî ve bo wê munezemê û her kesekî harîkar li hikûmeta herêmê yan derve çar halet hatine muwafeqekirin ku biçin îlac bikin. Yek ji wan şêk Eymen e, destekî plastîkî were bête danan gel çend şediyeke lingê wî de bête îlackirin. Êk di wekî dî bûn şik wedîtin, dilbirîn û reyan in. Sibehî dê çin temen çon û hatin û îlaca wan hemû şik ser hesaba misteşfa Şirîne re û hindek kesî dînin gel vê minadimê şûl dikin. Dema seredana kampên awara dike bi taybet jî ev ê Şingarê ku piştî wê karesata herra mezin ya bi serê wan de hatî gelek zarokên wekû Eymen û Reyan û Dilberîn dibînin ku pêtiviyên çareseriyên bi lezin yên saxlemiyê. Lewra îro jî wekû rêkxiraweke Emrîkî yan ku Brîtanî jî bitin ku dê çend zarokan bene Emrîka ji bo ku çareseriya wan kêşên heyîn bikin. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Sat, Kampa Xankê.